Wisa bû me diyar bû sê ji wan keysa ew in ev ê dikevin ku pitiriya salekê ye û keysê di wan hatine çareserkirin û girêbesta hevjîniyê ji layê dadgehê ve bi wan hatiye diristkirin û nike digel kes û karê xwe jiyana xwe dibene serî û bê ku hîç arîşe di navbeyna wan de peyda bibîtin. Bi tenê du halet yê teyn di senterê newa ve vê gavê ew halete jî êk ji wa her du giyan in. Êk ji wa zarok yê bûyî eva dî jî hêşta zarok nebûye. Em çaverê ne pişkinîna DNA bête kirin bo ewê afretê û zarokî li gel wa tawanbara eva zarok bûy û hatiye ser dinyayê. Biryar ji dadgehê derketiye jî ku pişkinîna DNA bête kirin belê rêkarê di wê biçekê texîr bin heta ête encamdan ev pişkinîn e. Rêja tundûtîjiyê wextê sal bo salê em sehtkeyînê jimara skala zêde dibîtin. Mena wê ew nîne ku tundûtîjî zêde bûye li ser afretê. Bil'ekis ew keysê tundûtîjî ev ê têne tomarkirin ji layê rêveberiya me ve û nivîsîngehên ser bi rêveberiya me ve. Em heker sehkeynê amarê di kuştinê kêmtir lê hatîne li parêzgeha Duhokê. Xwe kuştin kêmtir lê hatiye. Tundûtîjiya seksî jî kêmtir lê hatiye li ser afretê. Belê skala jimara skala zêde dibîtin. Belê dîsa birêka kenalê tewê li berê semakedariya hemî afreta dikeyên çi kic bîtin çi jin bîtin wextê di bin gefa de bijîtin. Birêka sosyal medyayê bo nimûne namek bo biçîtin yan daxilî ku ev ev rojane ev keyseyê têne tomarkirin li def me. Gelek cara yê daxilî cîhazê wa yê telefonê dibin bi rêka Snapê bît, Facebookê, Înstagramê bîtin ku lînkek bi wa biçîtin wek vayrusekî ye, dê daxil bîtin, dê wênê di wa bi dest xwe ve înîtin, dê piştî hingî wek gefekê li van kiça ketin yan afreta ketin ku li dîv heza wî yan parekî ji vê afretê teleb bikin. Ev e bila bên qesta rêveberiya me bikin, nivîsîngehê ser bi rêveberiya me bikin, skalayê xwe tomar bikin. Bo nimûne jî me me di ev sale de 39 tawanbar me girtîne li ser xirabkarînana amîrê peywendiyê.